پەرلەمانتارێکی یەکگرتووی ئیسلامی کوردستان گومان ji data û heye ya ku Wezareta Samanên Siruştî derbarey kêmbûna dahatê nafta herêmê belav kirî û bi pêtevî zanît ew wezareta ronkirinekê ser bidet. Dibêjît nabît Wezareta Samanên Siruştî bi tinê biryarê li ser qît û jiyana xelkê bidet. Wezareta Samanên Siruştî di raportekê de aşkera kir di heyva Şubatê 10 milyon bermîlên naftê firûtîne û dahatê wê jî 303 milyon dolar bûye. ku piştî helgirtina 77 milyon dolarên kiriya kompanyan tinê 226 milyon dolar bu herêmê mayne. Li ser wê datayê jî Şêrk û Cewdet, serokê Lijna Pêşesazî û Zew ji derên Siruştî li Perlemanê Kurdistanê di daxuyaniyekê de bû malperê SNN ragihand di raportên Wezareta Samanên Siruştî cihê gumanê ye. Nabît tinê wezaretek biryarê bidet li ser wan hejmarên ku qît û mûçeyê û jiyana welatiyan pêvegirê day, belkû pêtiviya ji aliyê dîwana çavdêrî ya darayî hûrbînî bû babetî bihête kirin. Dr. Şêrk û Cewdet got jî firûtuna nafta herêma Kurdistanê berdewam e çunkî herêmê 8 embarên naftê li benderê cîhan hene û neft têda dihête komkirin. Pêtiviya ronkirin bihêtedan li ser wê kêmiya henartina û firûtuna nafta herêmê di heyva Şubatê de. Li dîv raporta Wezareta Samanên Siruştî dahatê heyva Şubatê tinê 226 milyon dolar bûyîne. Li gorey sîstemê nû yê mûçey hikûmeta herêmê pêtivî bi nêzîkî 500 milyon dolara heye ji bo belavkirina mûça lewra eger gîrobûna mûçey di heyvên bihêt de dê zêdetir bît. Li durviyê çendê jî Şêrk û Cewdet ku endamê fraksiyona yekgirtû İslamî ye dibêjît datayên Wezareta Samanên Siruştî guman li ser heye û pêtiviya guman bihête verevandin û wî demî dê şên li ser wî binemay dan û standinê keyin.